Yatmış yani tamam. Birînên li ser rûyê wî êş û kesereke giran dide der ku heta dawiya jiyana wî dê jê neçe. Ebdulqadir Derkoçî yê 24 salî ji şerê welatê xwe li Sûriyê xwe rizgar kir, hate Tirkiyê lê li wî welatî tûşî qezayeke giran dibe. Derkoçî ku ew şeş sal in bi nasnameya demkî li Tirkiyê dijî ji ber ku qeyda wî li bajarê Manîsayê ye, polîsên Tirk wî li Stenbolê desteser dikin û dişînin navenda dersînorkirinê. Li gorî gotina Derkoçî wekî wî bi dehan koçberên Sûrî destê wan kelemçekirî ji Stenbolê ber bi Diyarbekirê ve têne şandin. Diyarbakır giderken yolda Sivas'ta Otobêsa em hatine siwarkirin li herêma Sêwazê diqelibe. Dema rêwîtiyê destê me hemûyan kelemçekirî bû. Ne av, ne xwarin, hîç tiştek nedan me. Nehiştin em herin destavêjî. Piştî qezayê em birin nexweşxaneyê, rûyê min dirûn û paşê ez şandim otogarê. Li Stenbolê bijîşkê ku rûyê min dîtî got ev çawa dirûtine û heyirî ma. baktılar bize. Yol izin bulgusu vermişler. Mihemed Îbrahîm El Hamûdê koçberê Sûrî yê 19 salî jê di heman otobêsê de bû ku ji milê xwe bi giranî birîndar dibe, hê jî di bin tesîra êşa wê qezayê de ye û dibêje, Xwezî di wê qezayê de bimiriya me ji halê niha çêtir bû. Min Tuzla, Diyarbakır Diyarbakır. Ji ber qeyda min li Kilîsê bû, polîsan ez li Stenbolê desteser kirim û wekî min gelek koçberan li otopêzan bi awayekî kelemçekirî siwar kirin û bi vî awayî me rêwîtî kir. Em tî man, birçî man, tu tişt nedan. Piştre qeza çêbû. Em li ser hev qelibîn. Ez ji milên xwe birîndar bûm. Dê û bavên min jî pîr bûne, nexweş in. Min xweyîtiya wan dikir. Lê piştî vê birîna xwe nikarim bixebitim. Xwezî ez niha sax nebûma. وفي عندي خلع بالعكس. Mafnas û hiqûqnasên li Stenbolê li hev kombûn amaje dikin, rêwîtiya bi destan kelemçekirî sûcek e û ew yek rewşa koçberan xerabtir kiriye. Biz Suriyeli sığınmacı kişilerle görüşürken elleri bağlıydı. Gelek koçberên Sûrî tevî ku nasnameya wan a demkî jî hene ji Tirkiyeyê tên dersînorkirin. Ew koçberên birîndar bûne ku nasnameya wan a demkî jî heye, eger destê wan ne kelemçekirî bû, encama qezayê ewqas giran nedibû. Piştî ku Tirkiye biryara vegera 1 milyon Sûrî da, bûyerên dersînorkirinê jî zêde bûne. Olmasaydı kendini Di bûyereke hatûçûyê de ya ku otobêsa 40 koçberên Sûrî siwarkirî bûn ji Stenbolê bo Diyarbekirê dihatin şandin, piştre dê bihatana dersînorkirin li rêya Sêwazê qelibî du koçber di wê qezayê de dimirin, 38 koçber jî birîndar dibin. Erjan Da, Kurdistan 24, Stenbol.